Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Em di rojên dihên dawî de ne di vê meha Remezana pîroz, ev meha qedirbiha û em nêzîk dibin ji roj û şeva bêhtirîn qedr û qîmet tê de heye di van dihên dawî de. Ew jî şeva Leyletulqedr e. Şeva Leyletulqedr ku Xwedê Teala hin ayet pê tê de diyar kirine, qîmetê wê daye xuyakirin û hem sûretekî kamil jî pê daxistiye. Çawa Qur'ana pîroz dibêjê, Bismillahirrahmanirrahim, Inna enzelnahu fî leyletil qedr we ma edrake ma leyletul qedr, Leyletul qedri xeyrun min elfi şehr, tenezzelul melâiketu werruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emr, selâmun hiye hattâ matla'il fecr. Şeva Leyletul Qedr şevekî bi qedr e û pîroz e. Te derecekî Xwedê Teala qîmet dayê de go qîmetê wê bi hezar heyvî ye yan jî bi hezar şevî ye. Efwan bi hezar heyvî ye. Leyletul Qedrî xeyrun min elfî şehr. Go tê teqdîrkirin nêzîka 83 sal. Ev qîmetê hay qedrbiha, Xwedê Teala wextê ku daye Leyletul Qedr ev şeva pîroz bi di sebeb e. Sebebê yekem ku Xwedê Teala şeva Leyletul Qedr kiriye cihê Qur'ana pîroz daketina Qur'ana pîroz. Ji ber ku ayeta Qur'ana pîroz dibêjî Inna enzelnahu fî leyletil qedr. Inna, Xwedê Teala bi uslûbê ezametê diaxivê. Kes zan neke ku inna yanî mecmûeke yanî grûpeke dibêje me daxistiye. Inna uslûbeke ji uslûbê xîtabê di zimanê erebî de wextê ku mirov bixwaze qedrê xwe bidê diyarkirin dibê me bo te rê kir. Me emir kir, me bo te şiyand, ew xwe yek e. Bes ji bo xatirê ku qedrê xwe bidê diyarkirin, mezinbûna xwe bidê diyarkirin, dibê me. Yan jî em gelek car em bi xwe jî bi kar tênin. Di dawiya mektûba ne dernivîsên em dibêjin birayên em exûkum, bi zimanê erebî, birayên we. Ev bi xwe yek e. Bes uslûbê ezametî ji bo xatirê ku tu qedrê xwe bidê diyarkirin. Welillahil meselul e'la. Xwedê Teala di vir de jî uslûbê ezametê didê diyarkirin. Kes wiswas pêr çênebê ku gelek xweda hene dibêjin înna yanî me daxistiye. Yek xweda ye. Wehdehu la şerîke lehu. Lê Xwedê Teala di vir de di uslûbê ezametê diaxivê dibê me daxistiye. Înna enzelnahu. Enzelnahu yanî Qur'ana pîroz. Û ev ha a ku daketiye uslûbeke ji uslûbê zimanê erebî ku navê Qur'ana pîroz nehatiye gotin ji bo xatirê ku Qur'ana pîroz wilo wadih e, wilo diyar e ku ne muhtac e ku îşaret bê kirin, ne muhtac e navê wê na bê diyarkirin ji ber ku Qur'ana pîroz wadih e. Lê îşkal di ku dê dire ye? Îşkal ew e wextê ku xelk Fêm bikin inu Qur'ana pîroz Xwedê Teala li ser Pêxember aleyhî selatû weselam li seraserî 23 sala daxistiye dema pêxembertiya Pêxember aleyhî selatû weselam demê ku Pêxember aleyhî selatû weselam li Mekka mukerrem bû û demê ku Pêxember aleyhî selatû weselam hicret kiriye Medîna Munewwer heta ku wefat kiriye ev mudde ev mesafeta 23 sala ye ku Qur'ana pîroz li ser dilê Pêxember aleyhî selatû weselam daketiye. Fe çawa di vir di ayeta Qur'ana pîroz didê diyarkirin ku Qur'ana pîroz di şeva Leyletul Qedr de ketiye. Gelo Qur'ana pîroz di şeva Leyletul Qedr de daketiye? Yan Qur'ana pîroz seraserê 23 sala li ser Pêxember aleyhî selatû weselam daketiye? Ulemayê me didine diyarkirin ku Qur'ana pîroz sê wicûdê xwe hene, yanî sê cihê xwe hene ku lê bûn. Û du nuzûlê xwe te di daketinê xwe hene. Wicûdê ewil ji Qur'ana pîroz re ku Qur'an bi tevayiya xwe wilo kamil di lewhê mehfûz de bû. Lewhê mehfûz ew sicil ku cemî'ê tiştên ku di vî kewnî de têne kirin Xwedê Teala tê de nivîsandiye. Rabûn û rûniştin û mirin û heyat û xwarin û vexwarin û her tiştê ku di vî kewnî de. Xwedê Teala di Lewhê Mehfûz de hatiye nivîsandin. Fe Qur'ana Pîroz cihê wê yekem got Lewhê Mehfûz de bû. Ayeta Qur'ana Pîroz dibêje, Înnehu înnehu Qur'anun Kerîm, efû, bel huwe Qur'anun Kerîm fî lewhin mehfûz. Qur'ana Pîroz fe cihê yekem jê re got di Lewha Mehfûz de bû. Piştî cihê yekem nuzûla yekem daket. Got Xwedê Teala Qur'ana Pîroz kamil ji qab heta qab ev Qur'ana ku hûn nas dikin kamileten ji Lewhê Mehfûz daxistiye azmanê dinyayê. Ev daxistina yekem. Ev daxistina yekem wicûda diduwa pê re hat, yanî cihê diduwa. Ku ji cihê diduwa jî Qur'ana pîroz li Beytul Îzze, Beytul Îzze ciheke di ezmanê dinyayê de Qur'an bi tevayiya xwe li wir maye. Nuzûla diduwa ku Qur'ana pîroz li ser rihê pêxember, ser dilê pêxember eleyhi selatu weselam daketiye ji ezmanê dinyayê. Wicûda sisiye ku Qur'ana pîroz îro di nav me de ye. Qur'ana pîroz wicûda siye de di nav me de ye bi emrê Xwedê Teala, Xwedê Teala parastina wê jî kiriye, Inna nehnu nezzelne zikra we inna lehu lehafizun. Fe ji ber vê yekê nuzûla yekem ku Qur'ana pîroz ji lewhê mehfûz daketiye ezmanê dinyayê di şeva Leyletul Qedr de ye. Kamileten, Quran ji qab heta qab, di şeva Leyletul Qedr de ji Lewhê Mehfûz derketiye ezmanê dunyayê. Ayeta Qur'ana pîroz dibêje, Inna enzelnahu fî leyletin mubareketin inna kunna munzirîn. Di şeva Leyletul Qedr de Qur'ana pîroz kamilen daketiye ezmanê dunyayê. Piştî ku daketiye ezmanê dunyayê, wicûda xwe yê di dûwa de Beytul Îzze de Quran maye. Li seraserî 23 sala li ser dilê Pêxember eleyhî selatu weselam daketiye li gorî munasebata, li gorî ehdasa, li gorî pirsa, li gorî tiştên ku di civaka Pêxember de eleyhî selatu weselam çêdibin û kesên ku Qur'ana pîroz dixwînî bi dihên ayeta wê jê re ê diyarkirin çawa ku yanî sualek tê kirin bersiva wê na hîn ayet dadikevin. Di zerfê 23 sala de Qur'ana pîroz tê daxistin. Ev qewleke ji qewlê ulema e. Qewlekî dî ji qewlê ulema e dibêjê Inna enzelnahu fî leyletil qedr yanî mena wêna me dest pê kir daxistina Quranê li ser dilê te ey Muhammed aleyhî selatu weselam di şeva leyletul qedr de. Li cem vî qewlê ulema e dibêjin yekemîn ayeta Qurana pîroz ku daketiye ser pêxember aleyhî selatu weselam qewlê Xwedê Teala ye Iqra bismi rabbikellezî xeleq wextê ku pêxember aleyhî selatu weselam di şikeftê de bû. Dibêjin ew roj ew şev şeva Leyletul Qedr bû. Ev qewleke ji qewlê ulema e. Fe inna enzelnahu fî leyletil qedr. Qedr yanî ew şeva qedrbiha. Ev yek ji mena gotina qedr. Gotina di duwa ji mena qedr ku me Qur'ana pîroz daxistiye di şeva tengdibûnê de. Bi ji ber ku hin gotina qedr bi mena tengbûn tê. Ayeta Qur'ana pîroz dibêje, Feemmel însanu îzâ mebtelâhu îzâ mebtelâhu rabbuhu feekremahu we ne'emehu feyekûlu rabbî ekremen we emmâ îzâ mebtelâhu feqedere aleyhi rizqeh. Yanî Xwedê Teala lê teng, deyyeqe aleyhi rizqeh. Fe gotina Leyletul Qedr bi mena şeva tedyîqê tê, Leyletut tedyîq. Û ew jî ji ber ku hedîs hatine ku Pêxember eleyhî selatû weselam didê diyarkirin şeva Leyletul Qedr de dewsa bostekê jî li erdê nîne vala illa ku cihê melaîketekî ye li erdê. Fe erd tê tengbûn bi însan û melaîkete. Fe şeva Leyletul Qedr yanî şeva ku hatiye tengbûn bi wicûda melaîkete. Ev mena diduwa ji mena Înna enzelnahu fî Leyletil Qedr. Mena siya ji gotina Leyletul Qedr ku Leyletut Teqdîr yanî ew şeva ku Xwedê Teala teqdîra emrê îbada tê de kiriye. Yanî her tiştê ku îbad tê de bikin, rabûn û rûniştina xwe, rizq û ehyaa wan e, heme tê nivîsandin di şeva Leyletul Qedr de. Ji ber ku meqadîrê îbada çar in. Teqdîra ewil ku em jê re dibêjin et-teqdîrul ezelî. Berî ew ya kevn e. Berî ku ez û te çêbibin. Hê wextê berî ku Xwedê Teala ezman û erda çêkê bi 50,000 sal Xwedê Teala nîvisandiye wê çi çêbibê. Çawa hedîsên Pêxember eleyhî selatu weselam bi vê meselê hatina. Ev jî em jê re tê gotin et-teqdîrul ezelî. Piştî wê re teqdîra umurî tê, yanî ya emrê te heme. Wextê ku ez û te. Di zikê dayika xwe de bûn. Ji ber ku hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam didê diyarkirin wextê ku însan di zikê dayika xwe de bû piştî çar heyva, piştî 120 roj ser wî derbas dibin, Xwedê Teala emrê melaîketa dike feyu'meru feyunfexu fîhî ruh thumme yu'meru biketbi erbeî kelîmat. Bi rizqê wî na, bi ecelê wî na, bi şeqîyun ew seîd heme tê nivîsandin wextê ku însan di zikê dayika xwe de ye. Fe ev teqdîra emrî ye, teqdîra ezelî. Wext berî ku Xwedê Teala ezman û erdê çêkir 50,000 sal. Teqdîra diduwa teqdîra emrî, wextê ku ez û te di zikê dayika xwe de bûn piştî 120 roj ser me re derbas dibin. Teqdîra salana ewa ku di şeva Leyletul Qedr de ye. Ayeta Qur'ana pîroz dibêje, Fîha yufraqu kullu emrin hekîm. Teqdîra salana di vê salê de wê çi çê bibe çi çê nabe ewa di şeva Leyletul Qedr de tê kirin. Teqdîra rojane ewa di ayeta Qur'ana pîroz dibêje kulle yewmin huwe fî şe'n. Ew ya rojane ye. Fe inna enzelnahu fî leyletil qedr. Me got şeva leyletul qedr pîroz bûye bi sebebê di tişta. Ya ewil bi sebebê wicûda Qur'ana pîroz tê de, bi sebebê ku bûye dema ku daxistina Qur'ana pîroz ji azmana Ser dilê Pêxember eleyhî selatû weselam yan jî ji lewha mehfûz bo ezmanê dinyayê. Sebebê duwem ji bo xatirê ku pîrozbûna şeva Leyletulqedr ku şeva Leyletulqedr şeva efwê ye. Şeva ku Xwedê Teala rehmeta xwe bi rengekî gelekî mezin dide diyarkirin. Şeva ku Xwedê Teala gunihê îbada hemika efw dike illa ew çend kesê, ew kesê yekî ku muşrik e yan ew kesê ku muşahin in. Wekî dî Xwedê Teala gunhê her kesî tê de efû dike û ferqekî gelekî mezin heye nabeyna efû û nabeyna mexfîret. Mexfîret guneh na winda nabe, guneh hazir e. Yanî guneh Xwedê Teala wê gunhî ji te re dinivîsênê lê ji te re dibêje te oxira te ya xêrê bê. Lê ew guneh dimênê di kaxezê de nivîsandiye lê muhasebe te ser nake. Lê efû Xwedê Teala wê gunhê mehû dike ji esasê xwe. Xwedê Teala wê kaxeza ku guneh tê de hatiye nivîsandin diqetênê ew kaxez namênê. Ev ferqeke gelekî mezin nabeyna mexfîret û nabeyna efû. Fe efû meztir e ji mexfîretê. Ji ber vê yekê diya me Aîşe ji Pêxember eleyhî selatû weselam sual dikir got ya Resûlê Xwedê eger şeva Leyletulqedr hat ez çi bêjim? Pêxember eleyhî selatû weselam jê re gotiye, Qûlî Allahûmme înneke efûwun kerîmun tuhibbul efwe fe'fu ennî. Allahûmme înneke kerîmun Allahûmme înneke efûwun kerîmun tuhibbul efwe fe'fu ennî. Fe şeva Leyletul Qedr şeva ku însan berê xwe bide Xwedê Teala, şeva ku însan tederru'ê bike ji Xwedê Teala, şeva ku însan sozeke gelekî giran, sozeke gelekî rast bi Xwedayê xwe re bide, Ji bo xatirê ku Xwedê Teala wî bike ji kesên mefû, ji wan kesên ku Xwedê Teala sehîfeta gunehê wana biqetêne, ji wan kesên ku Xwedê Teala gunehê wana mehû bike û winda bike, Xwedê Teala wa bixê bin efwa xwe de, bin rehma xwe de xwe hêvîdar in ji Xwedayê mezin ku ez û we hemiya bi ji wan kesa bin înşeallah. Wa sallallahu wa selleme ala seyyidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ecmaîn.